Sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ji sinnetê Pêxember aleyhî selatu ve selam weçayê ku hîv tê girtin ew rû tê girtin. Va ayeteke ji ayetê Xwedê Teala ne. Wextê sehabiyan û tabiînan çi dikir ku wextê hîv dihate girtin? Niha milet gişkî sinnetê Pêxember aleyhî selatu ve selam diterikînê. Çi bid'et e pê de digirin, çi sinnet e deşî dikin. Loma Pêxember aleyhî selatu ve selam dibê Tûba lil ğureba. Tûba dibê darek cenetê ew însanê xerîban ew ê ku pê sinnetê Pêxember aleyhî selatu ve selam darin. Sinnetê Pêxember aleyhî selatu ve selam weçayê hîv hate girtin, Pêxember aleyhî selatu ve selam sehabî gî diriviyane nimîh. Dirivyan dua dikirin. Ji Xwedê dixwastin, digot Ya Rabbî tu me sitar bikî. Va ayeteke ji ayetê Xwedê Teala ne. Pêxember aleyhî selatu ve selam pîra xwe re got Ya Aîşe! Got hîv hate girtin va sebî kesî nêgirtin. Va ayeteke ji ayetê Xwedê Teala ne, ezametê Xwedê Teala ne. Xwedê Teala di Quranê dibêje, Wema nursilu bil ayati illa texwîfa, Em hinek ayet rabana milet dikin pê milet hişar bibe. Bînê erdhizandinê, ew baranê, ew lêbê, ew ey tişt bê musîbet û bela jem Xwedê de be, Xwedê Teala dibê em dişînin mena pê milet bi xwe bihisê. Pê milet hişar bibe. Hîro jî hîv hate girtin, kesî ha ji sinneta Pêxember eleyhî selatu weselam tune. Kesî deam bike tune. Gî bes vîdyon derdixin, derdixin ji to hîv tê girtine û lê dinêrin. Nizane tê de çi bikin. Tê de em çi bikin? Deam bikin. Ji Rebbî xwe bixwazin. Ya Rebbî tu me sitar bikî. Ya Rebbî musîbet û belan ser me rakî. Ya Rebbî tu me ji xefletê derxî. Çi dua dixwazî bike. Le'no Pêxember eleyhî selatu weselam pîra xwe re got edî hîv hate girtin. Duan bike, sedeqan bide, ji Rebbî xwe bixwaze nimî bike. Nimî wextê hîv hate girtin Pêxember eleyhî selatu weselam di rik'et dikirin. Ew rik'etana dibê xerîb in, ecîb in, sehabî dibêjin, Me caran bînê wê nimê nedîbû, ştonî bû, rik'etî yekê Fatihe dixwend û sûrake dirêj dixwend, Beqera dixwend. Pê re dadikete rikû'ê, Subhan Rabbil Azîm digot, rabû ser xwe tîza Fatiha ku sûrake dirêj dixwend. Rik'etî yekê werga rikû û sucûd dikir, pê radibû rik'etî didiyan, tîza werga. Sûreke dirêj, Fatihe û sûreke dirêj, rukû dikir radibû, tîza ayet Fatihe dixwend sûreke dirêj, sucûd dikir û silav dida û Rebbî xwe re dua dikirin û dixwast ji Rebbî xwe ino Xwedê Teala va riyan îsê sitar bike. Le ino hîv jî Ayeteke ji ayetê Xwedê Teala ne, Xwedê dişînê ji însî re rabane me dike, pê ezametê xwe û ibretê rabane însanan dike, însan û hişar bibin, le'enno di Quran dî îza xesefel qemer, wextî hîv hate girtin ew jî elametê rê qiyametê ye. Fe Xwedê Teala me ji xefletê derxê, me bike ew însanê ser sunnetê Pêxember eleyhî selatu weselam. Ser sinetê Pêxember aleyhî selatu weselam gerege niha milet gişkî biçiya camiyan me. Dinêrin dor xwe dinêrin kesî hacê tune. Kesî hace sinetê tune. Tiştî bid'et pêda digirin. Tiştî sinet jî milet durê dirivê. Sineta Pêxember hîro ino milet gî birivê nimî cumat bikê bînî nimî înê. Bînî nimî îdê. Gî bisekinin nimîya xwe bikin ji Rebbî xwe bixwazin. Duan bikin bî ya Rebbî me sitar bikî ji rê qiyametê me fedîkar dernexî. Vî tiştî ji Rebbî xwe bixwazin. Bes me dor xwe nihêrî me dî kesek tune, kesî hace sinneta Pêxember eleyhî selatu weselam tune. Çiqas însan in di xefletê de Pêxember eleyhî selatu weselam dibî toba ji wan însanan re ew ê ser sinetê min dimeşin, darek cinetê ji wan re ew ê guhaja sinetê Pêxember eleyhî selatu weselam hene. Fe Xwedê Teala me ji wan bike ew ê rê sinetê Pêxember eleyhî selatu weselam dimeşin. Me dî nimî kesek cumat nake em kanin li mala xwe bikin di rik'et Terîf me kir, me qalê kir her kes li mala xwe bikin. Û em niha dewam bikin heta ku hîv açix dibe. Em ji Rebbî xwe bixwazin. Em bî ya Rebbî tu qiyametê me sitar bikî. Tu me nekî ji xafilan ya Rebbî. Çi duayê dixwazî ji Rebbî xwe bixwazin îro. Ya Rebbî tu me sitar bikî va ayetê ji ayetê te ne. Miletekî di xefletê de ya Rebbî tu me nekî ji xafilan. Em ê di rik'et nimî xwe bikine înşaellah rik'etî yekê Subhaneke û Fatihê bixwînin û sûrake dirêj bike. Te dirêj kir tê dakevî rikû'ê. Subhan Rabbil Azîm. Pêre rikû'ê rabî Semi'Allahu limen hamide Rabbena lekel hemd dîza Fatihê bixwînî û sûrake dirêj le'no Pêxember aleyhîsselatu weselam va nimiya dirêj dikir. Nimî dirêj dikir. Tîza dakevî rikû û sucûdê rik'etê didên eynî rik'etê yekê bû. Fatihê bixwînî sûrake dirêj bixwînî dakevî rikû'ê Subhane Rabbil Azîm ji rikû'ê rabî tîza Fatihê û sûrake dirêj û dakevî rikû'ê û sucûdê û silava xwe bidî û çend deqan jî deam bike ji Rebbî xwe bixwaz ino ya Rebbî tu me nekî ji xafilan me rê qiyametê fedî kar dernexî ya Rebb tu musîbet û belan ser me rakî. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.